Ez ê ji we re behsa êrişên Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê bikim. Grafîkek me ji we re amade kiriye. Ji destpêka sala 2022 yan destpêka vê salê ve artêşa Tirkiyê bêhtirî 200 carî êrişî navçeyên Rêveberiya Xweser Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê kiriye. Bêguman kî vê dibêje? Navenda belgekirina binpêkirinan li Bakurê Sûriyê vê yekê eşkere dike. Yanî hejmara êrişên Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê û deverên Rêveberiya Xweser eşkere dike. Dibînin di encama wan êrişan de 15 kes di navanda jin û zarok jî hene hatine şehîdkirin 105 kesên din bi kêmanî birîndar bûne her wiha heşt sazî û avahiyên xizmetguzariyê û mal û milkê welatiyên sivîl rastî wan êrişên Tirkiye û çekdarên ser bi Tirkiye ve hatine. Bi heman awahî koçberên ku dixwazin sînor derbas bikin, derbasî Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bibin, bi taybetî cotkarên gundiyên ku zeviyên wan li ser sînor in, nikarin biçin nava zeviyên xwe, gelek caran ew kes jî, ew cotkar jî, ew gundiyên wan deveran jî ji aliyê Tirkiye û çekdaran ve rastî êrişê hatine, gelek kesan canê xwe ji dest dane, gelek kes jî birîndar bûne. Piraniya wan gundan xelk êdî newêrin biçin nava zeviyên xwe, dibêjin Tirkiye bi qenasan êrişî me dike. Di wan êrişan de hêzên Tirkiye û grûpên çekdarên alîgirên Tirkiye gelek çekên cuda bi kar anîne. Meselen çekên giran bi kar anîne, çekên sivik bi kar anîne, çekên naverast bi kar anîne, bombe, top, mayîn, tank, Dron, hawin, tifing û çekên cûr bi cûr ji aliyê Tirkiyê û hêzên çekdaran ve li dijî xelkê deverê hatine bikaranîn. Artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar ji xeynî navçeyên Efrînê, Girê Spî û Serê Kaniyê yên Rojavayê Kurdistanê ku dagîr kirine, êrişî van deveran jî kirine. Meselen êrişî navçeyên li bakur û yanî gundewarên bakurê Reqayê kirine, êrişî Ji xeynî min got Girê Spî yan jî Efrînê, Serêkanî êrişî ku derê kirine Tirkî, êrişî derdora gundewarê Helebê kirine, êrişî gundewarê Şehba kirine, Şehba di bin destê Rêveberiya Xweser Hesedê de ye, êrişî gundewarê Munbicê kirine, Munbicî beşek di destê çekdaran de ye, beşek di destê Rêveberiya Xweser de ye. Rojane êrişî Eyn Îsa dikin, êrişî gundewarê Reqayê dikin. Her wiha çekên ya cî çekdarên ser bi Tirkiyê ve û Tirkiye bi xwe min ji we re behs kir êrişî Zirganê dikin niha temaşevarekî Rûdawê dîmenên wan êrişan taybet girtin ji me re şandin êrişî derdora Til Temir dikin ew deverên ku bêhtir rastî êrişan tên deverên di bin destê rêveberiya xweser de ne. Di heman demê de hêzên Tirkiyê û grûpên çekdar ên alîgirên Tirkiyê gelek binpêkirin jî li dijî Kurdan kirine ku em hema hema rojane behsa wan binpêkirina dikin bi taybetî li Efrînê, li Girê Spî û li Serê Kaniyê jî. Meselen ew binpêkirin çi ne? Meselen çi dikin? Xelkê digirin, xelkê direvînin, îşkence dikin, dest datînin ser mal û milkê welatiyên Kurd yên sivîl. Piraniya kesên ku ji aliyê wan çekdaran ve têne revandin çi ye? Ji bo peran e. Yanî çekdar ji malbatên wan re telefonê vedikin, vîdeoyên wan kesên ku hatine revandin digirin, ji malbata re dişînin, dibêjin eger hûn evqas pere nedin me, em zarokên we ya jî kesên ku me girtine bernadin. Xelk feqîr e, gelek caran neçar dibin, mecbûr dibin ji vî alî, ji wî alî, ji xizm û nasên xwe pereyan deyn bikin weke fidye bidin wan çekdaran ji bo ku xizmên wan, kesên wan, zarokên wan serbest bêne berdan. Wê rojê we dît xanimek bûbû mîvana me ji Eyntabê keça wê Sîlda li Cerablusê hatibû girtin. Kesên ku ew girtibûn telefonî mirovên wan kiribûn ku li Almanyayê ne alîkariya wê malbatê kirine gotine hûn evqas pere bidin me em ê keça we berdin. Ev jî bi rastî dramayeke, mesateke ku xelkê me yên ku têne revandin û girtin tê de dijîn.